Guhdarên hêja bînderên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Bêrîkinêsê ne. Gundê Bêrîkinêsê dûrî bajarê Dirbêsiyê nêzî 18 19 kîlometr li ser riya serê Kaniyê dikeve. Başûrî gundê Bêrîkinêsê gundê Talikê yê, rojhilatî wê gundê Melekê, rojavayê wê gundê Aliyê yê û bakurî wê jî sînorê bakurê Kurdistanê. Ji xwe Bêrîkinês li ser sînorê bakurê Kurdistanê ye bi rastî. Ji xwe niha em nava gund sekinîn, em ê herin nava gundiya li ser dîroka wan, li ser jiyana wan, çend eşîr li vir in, jiyana xwe çawa derbas dikin, navê gundê Bîrkinêsê kê lê kiriyî, em ê ji gundiya bipirsin, hûn jî karibe bi me re bimînin û guhdar bikin. Belê ji xwe niha em li nava gundê Bîkinêsê ne, li cem min rûspiyê me apê me cî rûniştine. Ka em ji stavê li wan bikin, em ê li ser dîroka gundê Bîrkinêsê li gorî nerînê wan tiştêk nas kirin, em ê ji wan nas bikin. Merheba. Merheba, ser çavê min bi xêr û selamet hûn hatinê, ser çava hûn hatinê, ehlen we sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Taha Dawê Ûskan e. Belê apê Taha ji xwe ev gund em bêjin bav û kalê we pêşî we ava kirine. Pêşê me ava kirinê, bapîrê me ava kiriye, Elê Ûskan ava kiriye û em ji li wî hatine û ma zal em tê de ne, çi qasî hev alem çûne û hatine em jê ranebûne. Belê li gorî te dîroka Bîrkinêsê ji kengî de hatiye avakirin, tiştê we ji bav û kalê xwe nas kiriye? Têge min e Elo, Mûsa, Emîn, Cemîl, Mihemed, Cemîl ev şeş bavê me em tê de ne 25 ev 150 sal em di vê axê de ne. 150 sal hûn di de ne me ava kir yanî kalkê me ava kiriye. Em bêjin Bîrkinês bi giştî topraxa wê çi qas e? 16,000 dolim e. 16,000 dolim e. Niha em bêjin hemwelatiyê wê gundiyê wê çend mal bi giştî heye? Gundiyê me dora 170 malî tê heye. Yanî 20 malek 20 25 mal jê ne gişî Ûskan in. Welakin tiştak bê wan tê me. Tiştak bê me tê wan. Em bi hev re rabûne ev sed 150 sal em şeş bava de em bi hev re ne. Em bêjin navê gundê Bîrkinêsê li gorî we çi hatiye tiştê we ji bav û kalê xwe nas kiriye? Ew carekê min kitêba Kurd û Kurdistan xwend navê qaidekî Aşûrî hebû navî Bîrkinês bû. Ez bêjim ev nava ji wir hatiye û hinek jî qewlekî di heye dibêjin na ev de dêr bû ev der dêra Aşûriya bû. Melek cê melik lê rûnişt, gelîk hemam bû. Wilo dibêjin. Ah. Niha em bêjin Bîrkinês bêtir te got 170 mal teqrîben heyî bêtir eşîra em bêjin eşîra we çi eşîr in ê? Eşîra me em Azîzî ne, em Botî ne, ji Cezîra Botanê. Em ji wê de hecirî ne tişta dixota ta û tu zani miletê Kurd çilo dihecirê û çar parçe bûyê û ca dinya qîr û qiyamet li wê rabûyê çend sala û çend cara her kes xwe parçak bir Îranê parçak birî Sûrî parçak birî biçûk Tirka para pir biriyê Sûriyê Iraqê biriyê. Netîca dixota ta ji Zeradeşt û wêd û vird û hingî alemê biriyê jê birine û parçe kirine û ax birine û Xwedê em tê dimane me teşebusê kiriye û em dev jê bernadin û heta dinya jî ava be em dev jê bernadin. Em bêjin ji xênî eşîra Azîza çend eşîr di gundê Bîkinêsê de? Xwedê eşîr di gundê Bîkinêsê de belkî çend malê me şêxê hene jê ev bavê şehîdê. Ew jî pênc bavê xwe, çar bavê xwe di nav me de yê. Wek em dêşin ew dêşê, wek ew dêşin em dêşin. Niha ew. Xezûrtiya me yim xal û xwarzê çêbûyî, texalta me çêbûyî e. Ew alîkarî, ew têkiliyê meselê civakê, adet û teqalîdê bav û kalê me hînê li Bîrkînêsê berdewam in ya na? Em daîmen, daîmen, daîmen bi daweta bi, bi azaya bi, heger dûr bi ji van de re azayek me çêbibe ya şehîdekî me hebe kes nizan kî xwedî wî ye. Em giş deqak em giş wek hev radibinî. Em wek hev dûr radibinî. Em nabêjin va bavî çî şêrî cê ye, ev e birî wî na bira ew bike na. Ji kal, xort, jin, qîz komple em radibinî. Ê nefada paqij kê, ê avê bid mêvana, ê qehwê bîne, ê xwarinê dibîne, ê çi şiklê çi wacibê konavê em giş jêr misaid in. Belê em in em bêjin niha debara we, aboriya we li ser çî bêtir gundê Bîknîs? Ah. Ewelan zîraetê berê na. Berê zîraet kêm bû. Cotkarî bû, dewara piçek dajot bes îro traktor çêbûn, derase çêbûn, pembo çêbû dîsa ev petra kulo weda nexweş bû. Yanî mewad biha bû, mazot biha bû, semad biha bû, filahet biha bû. Milet yanî piçkî lê lê sekinî. Weda jî wilo li serê kanî haya girê spî heta Efrînê wilo nexweş bû. Yanî alem wilo Yanî îmkanî nemaye alem derketin ji derve alem penaber bûne. Belê ji xwe em xwest em wê nuqtê jî piştî ew pirs êrîşê li ser serê kaniyê çêbû ê çeta kes ji gundê we koçber bûn nebûn? Bi Xwedê belbî belbî carna em em êvara me pîrek dan alî tedî me got bira wek Şingalê me nizanîbû min wê tirk wabin me me got bira wek Şingalê pîrekê me nekevin nav destê van dehşa. Me dan êve alî, me bi rot anîn malê. Em dihatin rûniştin, em li malê xwe bûn zilam, em li malê xwe bûn, em rûniştin. Niha em bêjin koçberî ji gundê Bîrkînêsê tu mal ji gund derketin derneketin? Na derneketin. Çend mal belê, afwan, afwan. Çend mal noka li Kurdistanê ji xwe dişixulin, ne nû ew penaber bûn, ji xwe dişixulin. Çûne Kurdistanê ji xwe dişixulin. Îca hinek hene. Hene li Almanya jî hene, li Swêd jî hene, li Kurdistanê jî hene. Ne ew aîla kamil. Yani efradî mesela mala hecî du xortî bin ji xwe derketin şixulin. Zîraet jî wilo piçikî kêm bûyê ji xwe dişixulin. Belê gelek seet xweş, gelek spas ji bo. Bê me ehla we sehlen, bi xêr û selamet hûn hatine, hûn ser çava hatine, ehla we sehlen. Belê çixwen em nava gund niha gundê Bînkinîsê digerin li cem me dayikek vayî karekî dike kela em ji wê nas bikin em silavê lê bikin. Merhaba baş. Xezalê tu çawa tu baş î? Ji xwe Xezalê me got ev ev çi ne evanê tiştê em ku te xistinî ya erba. Eve ya rêxa kuleka ye em ê bînin ji xwe pê tenûrê lê kin nan lê xin. Îja ev ev çawa hûn rê pahn dibe çawa rê çê dibe hûn wer dikin ya ew wer rê dibe ji bo çûn çê dibe. Ya bi Xwedê li bin kuleka dimîne eş dibe û ferradikin bi bêra û em tînin ji xwe re ziha dikin û em ê pê tenûrê sor bikin. Ji bo em nanê tenûrê lê xin bixwin nanê firnê nexweş. Yanî evane hûn bi kar tînin bes ji bo tenûrê. Tenûrê a şûna pez kom dibe zivistanê şil dibe dibe tert û em bêra radikin û ziha dibe û em ê pê tenûra lê kin û nan çêkin. Yanî ji xeynî tenûrê pêv hûn bi kar tînin ji xeynî tenûrê pêv yan? A ji bo tenûrê tenê hew. Hew ji bo tenûrê pêv na. Yanî fêdayê ji bo tenûrê yî û wekî din hûn sob moba jî bi kar tînin? Na bi xwedî soban pêv çênakin. Hîn elhemdulillah wek dibêjin wed'ê me hefkekî musaedê dikin mazot heyî tişt heyî hîn em negihan vê merhelê înşellah û em nagihînin jî. Belê saet xweş bê Xezalê. Alo sehlo ser çava birê min. Ji wê de heya vê de ser çavê min alo sehlo. Çavê te neş spas. Merhaba. Ahlen serçavaz. Navê te bi xêr? Elî Sultan. Elî tu tu ji ewil li mala we li vir bû? Belê. Bav û kalê te li vir bûn. Belê. Elî niha hûn çi dikin? Jiyana we çawa derbas heyata we li gundê Bîrkînêsê çawa derbas bû? Çi dikin, çi nakin? Jeta me bi erdê me ye û bi pez adeta me gunda pez xwedî dikin erdê wan jê tê jeta me ji ewilî dûr e. Îşeta we li ser bi pez e. Însanek pezî wî hebe yanî erdî wî tune bi pezî wî heye pêş xwe îşeta xwe dike zarokê xwe. Însanekî erdî wî hebe bi erdê xwe dişixule. Belê niha îşeta we te got pez û bi erde. Erdê we niha em bêjin erdê we bejîne, avîne. Ana bejîne. Ana bûn û bejî. Cergêk mazot biha bûyî bûn û bejî. Bûn û bejî. Berê avî bû. Berê me kêf dikir pembo bû, genim bû. Yanî tişta avî giş ber çê dibûn, bexçe bû, alim dişixulîn, şixul pir bû. Cergê mazot biha bû, şixul nema ji me re. Alim ketin tev şixulê wan xerab kir. Yanî xuta berê avî bû, fêdayê bêtir bû, merbihayê bêtir bû. Be temamen. Fêdayê bêtir bû, şixul pir bû, alim feqîr yanî çî xenî giş dişixulîn kêf dikirin. Îşê wan me'men bû, giş gewr bû, giş malê wan. Aniha yanî tiştek zehmet e. Entaj nema, entaj ne wek berî bû. Ez zana entajê me tune giş bejî. Entajê bejî li ku û entajê avî li ku yanî zêde yî. Ana em ketin fiqiriyekê temam. Derdê mazotê biha bû nema. Belê saet xweş be. Ahlen ser çava sax be. Belê ji xwe niha li cem min zarok jî hene ka em ê bêtî bi hafiz kirine ji xwe dirin dibistana wan vebûyê. Darîn Suud Ozkan. Darîn tu niha medresa we ji xwe vebûye? Na hîna bin nebûye. Darîn te dikarî ji me re hinek tîpê ê Kurdî bibêje? A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T Ü U V W X Y Z. Aferin saet xweş bi darîn bijî ji te re walla. Merhaba. Ahlen û sehlen ser çava. Navê te bi xêr? Navê Medîne ye. Dayika Medîne te çawa ye? Sax bî elhemdulillah Xwedê ji te razî bî û em baş î. Dayika Medîne ji xwe em di vir çûn bi rastî em nava gund digeriyan me dît tu karekî dikê te reştî bêrê û reştî Henefiyê tê çi karî? Erê wele me ser xaniyê xwe bi seynî xaniyê me gişa ketiyê û me got me hinek herîmê bikin kes li mal tune zarokê min li çolê ne û kes tune. Îca me got ez ê heriyê bikim ji bo belkî misilmanek bi xêra xwe bê ji me re tê. Ya dê ev karê heriyê ji te re ne giran e ne zehmet e? Ma çawa ne giran e ma ez karim heriyê bikim îca ji mecbûrî. Wele ne ji mecbûrî biz nikarim. Zarokê te, xortê te, bavê zaroka. Bavê zaroka ev pênc sal wan nigî şikestî li erdê yî bûyî rêsî û Xwedê nikare heşa derketina wî hem car û dê dixin bin. Û kes tune yî xortê me jî kes zewicîne ve qetiyan in karkê karê xwe dikin û Xwedê kes tune yî û îca ev lawkê me xwediyê wî xanî li çûyî Swêd. Îja lawkê xwe bialicîne çavê wî derb lê ketî. Xwedê çûyî lawk bi û nema hatin wa ji li wê de man. Erê wele. Yanî karçiyê te niha tu vê tu va tê heriyê çêk û tê li hevdû xwe. Li hevdû dixêm ez ê hazir bikim îja misilmanek xwedî xêrek bê ji me re tê bidê. Yanî cîran em bêjin li gund alîkariya te hûn dikin alîkariya heye? Na alîkarî tune. Her kê ê xwe çêdikin. Na ê te kî aliyê te bike wê? Em ê ji xwe re bav silmana kin, cîran mîranekî vanê gem çûne alî wan ew ê lawkê me ê di hundir de çûye alî wan ew ê jî bê alî me bikin. Erê wele yek tenê di hundir de yî nizan heriyê bike. Xwedê îja ez dikim û îja ew derin ji xwe re fez'ê lê çê dikin car mala zarokê werê cê dihitînin ji xwe re alî wî dikin. Belê saet xweş be em bêjin qewet bi ji te re. Rehme li dê bavê te bê û saeta we jî xweş bê ehlen û sehlen ser çavan hatine. Merhaba ji te re. Merhaba ser çavan ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Şêx Musê Şêx Hesen e. Şêx Musê Şêx Hesen. Belê apê Şêx Mus tu çawa yî tu baş î? Ez sax be elhemdulillah baş im sax bim. Apê Şêx Mus hûn li gundên Pîkînêsê hûn ji ewil dil vir in ya? Xwedê em zû dil vir in. Bavê me li vir bû. Bavê me di nav vê cemaetê de bû. Em ji mala Bozon in vana. Em xeyrî in yanî em ne xerîb in bes em ne teb'en ne ji eşîra wan in. Bes ji ewil ya bavê me di nav wan de maye em jî li vir man heya aniha. Belê apê Şemûs bêtir we li Bînknêsê jiyana we çawa derbas bû, debara we ser çi bû? Xwedê debara me em ji xwe zîraetê dikin, ewilî me felahî dikirin. Me çûn cem muzara hebûn, me şixul cem wan didît, em cem wan dişixulîn. Di pê re hevkî wed'ê me hindik hindik me şixulîn. Me îcar me jî ji xwe re bîr mîr îcar kirin û em wilo vê îşeta dieyşin. Belê apê Şexmûs niha em bêjin li gundê Bîknêsê ew têkilî, ew eleqat, ew danûstendin, ew adetê civatê ê berê hînê heye kêm bû? Na wela li cem me heye. Yanî meselen Xwedê neke azayak bi gundî tev di radibênê, şayak bi gundî tev di radibênê yanî giştik eleqetê wan pev re xweş e. Gelekî xweş e, xweş. Yanî ew alîkarî bi hev re. Dikin, alîkariyê pev de radibin. Meselen azeya ku însanek nikare meselen nanekî deynin, alîkarî li gund çêdibe. Alî hevdû dikin, gundî hevdû, cîranê hevdû nin, merivê hevdû nin giştik, alîkariyek temam çêdibe. Ji xwe em ka tiştê ê me yî baş meselen di nav civaka di nav gunda de. Têkîlî hene meselen te got wa alîkariya hevdu dikin. Alîkariyek mezbût çêdibe maşallah welayî belkî gund 150 mal heye. Meselen her yek heger yek 5000 her yek 5000 ba wê têra wî bê. Meselen alîkarî di gund çêdibe. Yanî teva giş ne eşîrek in jî. Ne eşîrek in. Na yanî ekter şî eşîr a mezin ew in. Yanî em çend malê xerîb navandin bes em jî ne xerîb in. Yanî em jî me dihesibînin ji xwe. Camê re îhtîrama me li cem wan heye. Xwe eşîra a sereke em bêjin a Azîzayî. Azîzayî, a Azîzayî. Em bêjin di gundê Binkinêsê de bêtir çend eşîr hene ji xeynî Azîza? Xwedê ev Azîza ne. Em sê malê Şêxî di gunde ne. Malek sê malê Sorkî di gunde ne. Sê malê wekî din jî henin di gunde henin. Ew jî xwedî ew jî welat jorî in ez debit eşîra wan dizanim. Yanî teva vî hayû giş ne eşîrek in jî lê alîkarî. Alîkarî mezbût û pev çêkirin û xwedê neke yanî nevê ne ji azîza bi yekî meselen ji me bi. Wexta azayak çêdibe giştin yanî tev di alîkariyê tê de radibin. Yanî tu nizanî kîjan xwediyê azayê yî. Tu nizanî kîjan xwediyê dawetê yî. Eh baş na baş karê anê. Belê saet xweş be. Caran ser serê min hatîn ser çavan alek selam ser çavê. Merhaba. Ehlen ve sehlen. Navê te bi xêr? Şêx Mûsa Ehmed. Xalê Şêx Mûs te çawa yî? Sax bê rehme li dê û bavê te be hûn sax bin Rebbî. Xalê Şêx Mûs gundê Bînkinêsê hûn ji ewil dil vir in ya hûn? 38 sal. 38 sal. 38 sal e. Hûn berê li ku bûn? Em li Boxazê bûn. Piştî hûn hatin Bînkinêsê we çi li Bînkinêsê kir, we çi nekir, jiyana we çawa derbas bû? Pezê me hebû, me pez xwedî dikir û piştî pez Pez jî li cem me bû, me felahî çêdikir, ceh û genim û pembû me çêdikir. Hûn bi elf xêr eyîşîn heya îro ro. Niha debara wan halê hazir bi ser çi ye? Pezê hînê? Hazir pezê me çû û qeli'î çû. Em bêjin niha debara we ziraetê ziraeta we heye? Ziraeta me 25 dolim erdê me heye. Belê saet xweş be xalê. Sax bê rehme li dê û bavê te bê. Belê ji xwe niha li cem min ji xwe dayik karekî dike terahê xwe dişo ka em wê nas bikin. Merheba. Alên ser çavê min. Navê te bi xêr? Zêrê. Zêrê tu çawa yî tu baş î? Elhemdulillah bira sax bin baş in Xwedê zaroka bê sax bin. Belê ji xwe niha tu terahya dişo tu cilê xwe dişo xuyayî tu bi tena xwe yî kes alî te nake? Erê wele ez bi tenê im kes nemayî. Zarokê min sê keçikê min bûn. Du da mêr kirine teyî zewicîne li Tirkî û yek jî aniha li Iraqê cem birê xwe yî. Îca tu niha em bêjin halê hazir tu bi tenê karê malê mayî di stûyê te de. Erê bi Xwedê karê malê mayî stûyê min diwoz nerhetim jî û ma ez îdare dikim axir elhemdullah. Belê em dibêjin saet xweş bê. Sax bê. Belê ji xwe hînê em li nava gund digerin berdewam e lê hemwelatiyek li vê dera karekî dike bêrê dişuxulînê ka wê vê de bi çi ke ji bo çi wî vî karî dike em jê nas bikin. Merheba. Serçava ehlen wesehlen gelkî bi xêr xatî Selah Selahê Mihemed Hecî Mihemed. Belê Selah niha tu ji xwe em çav te ketin bi rastî em çav te ketin me dît tu bêrê dişuxulîne ka tê bi çi kê. Xwedê em hewşika me heye em ê bikin keskayî ji bo ziftanê yanî pîvaz û ev kişînkayî ji bo em jê re hêlin. Tu dî hûn em jê re dibên payîzî tê bi çi? Payîzî temam ji bo payîzî wela. Tê di van payîziya çi û çi bişîn yanî? Xwedê em xesa dişînin, bexdûnis dişînin, pela dişînin, navê çi ye ev pîvaza dişînin ama em diçekirînin ji bo me. Ji xwe va berê jî te bacanê reş çandinê, îsot çandinê. Mûsima wan xelas bûye û îja em dixwazin îja payîzî em bişînin. Lê gîzera dişînin, tivira Tilfa divê tivir eywa em wan jî çînin ji bo zarokê xwe yanî ji bo eşeta xwe kufletê xwe mûna xwe. Baş e tişkî gelkî baş meselen va me wek kixs çandinê wek pîvaz çandinê. Yanî em çînin ji bo şînkayî çêbe em rahêlin em nekirin yanî kirîn buhayî ye yanî yanî gelkî buhayî ser me dikelife em ê di hewşê xwe de li gor kufletê xwe û aîla xwe em diçînin. Baş tişkî pir baş e. Yanî ev jî mesrûf kê re dihêlin. Yanî çêtir em bikirin. Yanî mesela ji gewrak tu beqdûnis û tulpa û pîvaza tu bikirin. Em di hewşa xwe çê dikirin. Ji bo em û em bêvî ne ehlê gunda yanî welatiyê ê gunda gelek ji xwe re biçînin giş biçînin wek me û ji bo ku nekirin. Kirîn buhayî ye û ji bo ser wela ser malê xwe û aîleyê xwe biwefirîn. Naskir û buhayî çêbûn û gelekî buhayî ev jî mesrûfekê diwefirîn. Elim saet xweş bê. Dîsa ji te dibêjin qewet bê. Serçava sax be ehlen û sehlen bi hatina we û. Belê ji xwe hêdî hêdî hînê jî em li nava gund in. Bi rastî em hêdî hêdî ber bi dawiya bernama xwe didirin. Li gundê Bîrîkinêsê bi rastî me gelek tişt li ser jiyana wan, li ser debara wan, çiqo malbat lê hene. Gundê Bîrîkinêsê nêzî 170 malî lê heye. Gundekî mezin, bi rastî gundekî pir dîrokî jî û ji xwe li ser sînorê Bakurê Kurdistanê yî tê naskirin li herêma Kîkan. Gundê Bîrkinêsê bêtir gelek eşîr tê hene. Eşîra sereke eşîra Azîza yê bêtir bi malbata Mala Bozo li gundê Bîrkinêsê tê naskirin. Ji xwe em li vir jî gihaştin dawiya bernama xwe îro li gundê Bîrkinêsê heya bernamake di heya gundekî din ê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.